Em ê gedan binîn bi hev re. Em gotina ji kurahiya dilê xwe ji Xwedayê xwe re bêjin. Em dua bikin ku Xweda çavê hişê me veke. Da em karîbin rûmeta wî bibînin. Em dua bikin ku Xweda qulaqên bihîstinê bide me wek ku Xwedan Îsa Mesîh dibêje dibêje ku qulaqên bihîstinê li ba wî hene bila bibihîsin. Em dua bikin û ji Xwedayê xwe re bêjin ya Xwedan em amade ne gotina te bibihîsin. Hezkirina te ya Xwedan careke nû têkevê dilê me de. Em dengê te bibihîsin ya Xwedan em hatine da ku em dengê te bibihîsin. Em nehatine însanekî bibînin, em nehatine dengê însanekî bikin, lê belê ya Xwedan em dixwazin ji te re bêjin pêwîstiya me yekemîn, haceta me ya ewil ya Xwedan tu yî ey Îsa Mesîh. Em hatina rûmeta te bibînin, dengê te bibihîsin. Em ê hin te ne ey Xwedan û em dixwazin ku şivanê me rêberiya me bike. Em dixwazin tu ji te rêberiya me bike ya Xwedan di jiyanê de. Te di vê jiyanê de ya Xwedan tu rêberê me bê bi gotina xwe, bi navgîniya ruhê xwe yê pîroz. Ji ber vê yekê ya Xwedan em hatine dengê te bibîsin. Daxwaziya te ji bo jiyana me em hatine fêm bikin ya Xwedan bi navê Îsa Mesîh. Amîn. Amîn. Haleluya. Nameya Xwedan ya ku îro dixwaze bigihîne me bi navê Geş bibe di saya Xwedê de. Geş bibe di saya Xwedê de, di nemeta Xwedê de. Çawa em ê geş bibin di nemeta Xwedê de? Nemeta Xwedê çi ye? Ma berê nemet tune bû di jiyana me de? Çi çê bû? Em ê çawa di wê sayê de, di wê nemetê de geş bibin, mezin bibin? Em ê çawa bihêlin nemeta Xwedê di jiyana me de meztir bibe? Tiştê Xwedan dixwaze îro bigihîne me, tiştê Xwedan dixwaze îro çavê me li ser vekê, dixwaze ji me re bêje, Min nemetek dayî te û ez dixwazim tu di wê nemetê de, di wê sayê de geş bibî, tu mezin bibî. Wê nemeta hanê nehêle piçûçik bimînî, mezin bike. Yanî Xweda dixwaze te bi kar bîne. Dixwaze bi navgîniya te gelek mirov navê wî nas bikin. Dixwaze bi navgîniya te gelek mirov werin ba wî. Daxwaziya Xwedan ji bo xwe fêm bikin. Hezkirina Xwedan ji xwe re bibînin, dest bidinê de. Wî qebûl bikin di dilê xwe de, di jiyana xwe de. Bibin zarokên wî, bibin zarokên Xwedan Îsa Mesîh. Ji ber vê yekê daxwaziya Xwedan ji bo her mirovekî bawermend geş bibe di sayê de, geş bibe di nemetê de, geş bibe di nemeta Xwedan Îsa Mesîh de. Ez ê ayetna bixwînim, ayetekê ez ê bixwînim ji nameya Tesalonîkî ya yekemîn, beşa yekemîn ya ya duwemîn û beşa yekemîn û ayeta sisiya. Tesalonîkî ya didu, beşa yekê û ayeta sisiya. Şandî Bûlis van gotina ji me re dibêje, Ya birano, em deyndar in ku hergav ji bo we, ji kê re? Ji bo we, ji biraya re, ji wan kesê ê ku bawerî bi Xudan Îsa Mesîh anîne. Ji wan re dibêje, em deyndar in ku hergav ji bo we, ji Xwedê re şikir bikin. Divê em deyndarê ku hergav ji bo we em şikir bikin ji Xwedê re. Em spasiya Xweda bikin. Ji ber çi? Divê û ev yek yanî ev deyndariya me ku em ji Xweda re şikir bikin ev yek li cih e. Yanî di şûna xwe de ye. Yanî gerek e em ji bo we ji Xweda re şikir bikin. Çimkî baweriya we gelek mezin dibe. Baweriya we a ku piçûçikî dest pê kir, Pûlis dibêje, Em deyndarê we ne ku her gav ji Xwedê re şikir bikin, ji ber ku baweriya we piçûçik nema. Baweriya we her gav mezin dibe. Baweriya we her gav mezin dibe û hezkirina her yekî ji we ji bo hevdu, hezkirina we ji bo hevdu çi dibêje, zêde dibe. Xwişk û birayê min, berî ku em Îsa Mesîh nas bikin, em mirovnî di rihê xwe de mirî bûn. Em mirovnî di exlaqiyatê xwe de jî em mirî bûn. Jiyana me a rihê me mirî bû ji xwe, ji ber ku bi gunehê hatibû mehkûmkirin. Hukmê gunehê, hukmê mirinê li ser wî bû bi sedema gunehê. Û ya di duwa exlaqiyatê me ew jî mirî bûn, exlaqiyatê me li gor dinyayê derbas dibû. Li gor dinyayê. Kitêba Pîroz ji me re dibêje, dibê ji dinyayê hez mekin û ji tiştê di dinyayê de hez nekin. Çima? Çimkî hezkirina dinyayê dijminatiya Xweda ye. Yanî dixwaze ji me re bêje em ew mirov in ku bi rihê xwe em mirî bûn û bi exlaqiyatê me em li gor dinyayê me dijî yanî me dijminatiya Xwedê dikir. Îcar dema ku me baweriya xwe bi Îsa Mesîh anî, me wî nas kir, me bawerî bi wî anî, Îsa Mesîh rihê me ji nû re fitiland jiyanê, fitiland heyatê, ji nû re jiyan daye me, emir bi jiyanê daye me. Xudan Îsa Mesîh rihê me ji nû re vegerand jiyanê mirî bû, lê ji nû re fitilî heyatê. A di diyan çavê hişê me vebû, em hişyar bûn. Îcar me gotina Xwedê xwend, me nas kir ku gereke exlaqiyatê me li gor ku derê bin, ne li gor dinyayê, lê li gor gotina Xwedê. Çima li gor gotina Xwedê? Ji ber ku Xweda wî me fitilan jiyanê û ew rêberiya me dixwaze rêberiya me bike di ku derê de? Di rêka jiyana herheyiyê de. Ji ber vê yeka hanê Xudan dema ku gotina xwe kir nav destê me de, îcar em dikarin bi bi navgîniya vê gotina hanê em dikarin rêka jiyana herheyî em da ku em exlaqiyatê xwe li ser vê bingehê ava bikin. Îsa Mesîh dibêje ji we re hat gotin. Çav bi çav û diran bi diran lê ez ji we re dibêjim ji neyarên xwe hez bikin. Ew kesên ku ji we hez nakin û zilmîtiyê li we dikin, ew kesên ku we dibînin hûn dijminê wan in, lê ji bo wan dua bikin. Xudan Îsa Mesîh got exlaqiyatê dinyayê bi vî rengî ne. Dinya wisa difikire. Wexta ku ji Îsa Mesîh pirs kirin, ma ku wexta li ser jinberdanê jê pirs kirin, Îsa li wan vegerand û got, Ji destpêkê de ne wisa ye. Ji destpêkê de jinberdan tune ye. Lê Mûsa ev piştî halê got, Ji ber kêmbaweriya we, ji ber aqilê we yê hişk, ji ber dilê we yê hişk, lê ji destpêkê de mesele ne wisa ye. Îcar Xudan piştî ku gotina xwe ji me re diyar kir, yanî wadih kir, Em karin êda exlaqiyatê xwe li ser wê ava bikin. Ber vê yeka hanê Bûlis ji van mirovê bawermend re dibêje, destpêkê ji wan re dibêje dibê ya birano, yanî hûn bawermend in, hûn birayên me ne. Dibê em deyndar in. Bala xwe bidê de yekî wek Bûlis ji mirovin ji mirovan re dibêje dibê em deyndar in ji bo we. Em deyndarên we ne. Em çi bikin? Em hergav Spasiya Xweda bikin ji ber ku baweriya we biçûcik nema. Çawa baweriya we biçûcik nema? Yanî baweriya we ya ku îro hûn tê de ne, ne eynî ew baweriya ku we destpêka baweriya xwe bi Îsa Mesîh anî. Ne ew baweriya. Lê çi çêbû dema ku we baweriya xwe bi Îsa Mesîh anî? Hîn zarokek nû hat dinyayê, nû welidî. Ew zaroka hanê Nikare ne xwarinê bixwe, nikare avê bixwe, tiştî nikare bike. Her tiştî gerek tu jê re bikî. Ew tenê karî tiştî tenê bigirî. Tenê didê girî. Tiştî din nikare bike. Bi wî giriyê xwe ji te re dibêje ez birçî me, ez dixwazim bihesim, ez gemarî bûme. Bi wî giriyê xwe her tiştî dike. Lê nikare bimeşê, nikare ew bi xwe bixwe, nikare ew bi xwe vexwe. Her tiştî gerek tu jê re bikî. Destpêka baweriya me em jî wisa bûn. Lê Bûlis li vê derê dibêje, divê hûn ne ew zaroka ku ji nû ji dayik bûye. Hûn mezin bûne. Di çi de hûn mezin bûne? Di saya Xwedê de. Em ew mirovê ku em me dijminatiya Xwedê dikir, Xweda bi nemeta xwe, bi saya xwe jiyana herheyiyê da me. Em ji nû re vegerandin jiyanê. Ji nû ve heq da me ku em bibin zarokên wî, piştî ku Îblîs me serî kiribû, me ji xwe re biribû, me ji xwe re standibû, piştî ku em bûbûn ê wî, em nema bûbûn ê Xwedê. Xweda em fitilandin, em kirin zarokên xwe. Ev nemet e. Xwedan jiyana herheyiyê dabû. Jiyana herheyiyê ya ku însan ku jiyana xwe tevî ku karên rind bike, nikare qelemê rojeke jiyana herheyiyê bike. Em nikarin. Xweda jî ev tişt dizane. Xweda vê tiştî dizane. Ji ber vê yekê Îsa Mesîh. Hat û xwe ji bo me kir qurban û ji bo jiyana herheyiyê bidê me, xwe ji bo me kir qurban û jiyana herheyiyê bi diyarî da me. Çima bi diyarî da me? Ji ber ku em nikarin bikirin. Qelenê wê pir biha ye. Însan nikarê bikire. Qelenê jiyanê mirin e. Gerek tu bimirê. Ji bo her gunehekê gerek tu bimirê. Ti însan nikarê vê vî karî bike. Ti însan nikarê qelenê jiyana herheyiyê bide. Ji ber vê yeka hanê bi diyarî da. Bê pera, bê berdêl, bê tiştek. Tenê bi karê ku Xudan li ser xaçê kir, bawer bike û mikur be, îtîraf bike bi mirin û vejîna Xudan Îsa Mesîh, tu wê jiyanê ji xwe re distînî. Ev saya, ev nimet e. Nimet çi ye? Nimet ew tiştê ye ku em ne misteheqê wê ne û Xweda da me. Û ew jiyana hanê em ne misteheqê wê bûn. Em dij, me dijminatiya Xweda dikir û Xwedan bi diyarî da me. Bê tiştek. Hîn me dijmaniyatî, me dijminatiya Xwedê dikir, Îsa Mesîh ji bo me mir. Ji me hez kir û ji bo me mir. Û qelenê gunehên me da û jiyana herheyê bi diyarî da me. Ji ber vê yekê hanê ev nimetek e. Ev saya Xwedê ye. Ê Bûlis dibêje, Ew saya Xwedê ya ku we di destpêkê de we ji xwe re stand û hîn biçûçik bû, we biçûçik nehişt. We ro bi ro mezin kir. We ro bi ro mezin kir. Hûn li ser, we li ser kar kir. We li ser kar kir, we ro bi ro ew saya ku Xwedê da we mezin kir. Û ji ber vê yeka hanê em deyndar in we, em ji bo we em deyndar in. Em deyndar in ku her gav şikriyê bikin ji Xweda re. Em spasiya Xweda bikin û divê ev yek di şûna xwe de ye. Deyndariya me ji we re û şikriya me ji Xwedê re, spasiya me a ku her gav gerek em bidin Xwedê ji bo we di şûna xwe de. Pirsek heye gerek em bikin. Xweş e ku em di saya Xwedê de geş bibin, em mezin bibin. Lê gelo em ê çawa geş bibin? Em ê çawa di saya Xwedê de, çawa di nimeta Xwedê de em ê geş bibin? Çawa em ê tê de mezin bibin? Bala xwe bid. Xudan Îsa Mesîh di Încîla Metta de beşa pênca ayeta şazdan dew şeş çi dibêje? Dibê, Wisa gereka ronahiya we li ser hemû mirovan ronî bike. Wisa ku gerek ronahiya we li ser hemû mirovan ronahiyê bike. Çima? Dibê da ku mirov karên we yên rind bibînin û rûmetê bidin Bavê we ya Ezman. Karê me rind çi ye? Çawa însan dikarê karekî rind bike? Çawa însan karê derewa neke? Çawa însan karê timî rastiyê bike? Çawa însan karê ji neyarên xwe hez bike? Ji dijminên xwe hez bike? Çawa însan dikarê vî tiştê hinê bike? Xweda dema ku got ku ku ji neyarên xwe dema ku dema ku Îsa Mesîh got Dema ku Îsa Mesîh got ji neyarên xwe hez bikin, ma gelo Îsa Mesîh nizanê ku ev hezkirina neyaran gelekî giran e? Bawer bikin dizanê. Lê çawa ji me re dibêje? Ma Xudan Îsa Mesîh dema van tişta ji me dixwaze, Xudan nabêje tê bi qudreta xwe, bi derfetên xwe, bi îmkaniyatên xwe tê bike. Xudan van tişta didê ber me ku em bi navgîniya Rihê Pîroz bikin. Rihê Pîroz wê hêzê didê me ku em karîbin ji neyarên xwe hez bikin, em karên rind bikin, em derewa nekin, em her tiştê ku Xweda ji me dixwaze, daxwaziya wî di jiyana xwe de em bi cî bînin. Tu bi qudreta xwe tu nikarî van tiştan bikî. Ber vê yekê ew Rihê xwe yê Pîroz didê me. Divê dema ku Rihê Pîroz hûn bistînin, hûn ê hêzekê bistînin. Dema hûn Rihê dema hûn Rihê Pîroz bistînin, hûn ê hêzekê bistînin. Û dema hûn wê hêza hanê bistînin, hûn wê quwetê bistînin hûn ê çi bikin? Dema hûn wê hêzê, wê quwetê hûn bistînin, hûn ê şehdebûnê ji me re bidin. Hûn ê ji min re bibin şahid. Şahidê çi? Şahidê ku em berê dijminê Xweda bûn û Xweda bi saya xwe em xelas kirin û vaya roj bi roj bi navgîniya Rihê Pîroz ê ku ketiye dilê me de. Bi navgîniya Rihê Pîroz roj bi roj em di saya Xwedê de geş dibin. Gerek e tu biryarê bistînî. Gerek e tu qerarê bistînî. Gerek e tu wê biryarê bistînî û tu li ser wê biryarê bisekinî. Û tu li ser wê biryarê kar bikî. Û tu li ser wê biryarê gelek cihdeke gelekî mezin tu bidê. Gerek tu biwestî. Tu nikarî te jiyana xwe bihêlî ku çawa derbas bibe bere wilo derbas. Tu nikarî. Gerek tu zanîbî, Kitêba Pîroz dibêje dibê neyarên we Îblîs mîna şêrekî digerî, digerî. Tu nikarî. Tu nikarî bihêlî jiyana te. çawa derbas bibe bera derbas bibe. Mesele çawa bi dawî bibe bera bi dawî bibe. Na, ê biryarê bistîne. Jiyana min derbas dibe derbas dibe lê gereke li ser gotina Xwedê, li gor daxwaziya Xwedê gerek derbas bibe. Gereke ez min Xweda, nimeta xwe da min, jiyana herheyê da min, gerek ez bihêlim ev nimet ez tê de geş bibim. Gerek ez tê de geş bibim. Ez nemînim ew bêbêka ku nû ji dayik bûye. Ez nemînim ew, roj bi roj ez mezin bibim. Û ji bo tu roj bi roj mezin bibî, gerek tu gotina Xwedê bixwî. Gerek tu tu bixwî. Ew bêbêk ji bo mezin bibe gerek bixwî û vexwe. Gerek e di di nav destê dayik û bavê xwe de bê. Gerek e di nav destê wan de bê. Hay hay wan jî hebê. Hinek hebin wî radikin, wî didênin, wî pak dikin, xwarinê didênê, vexwarinê didinê de. Gerek e di nav destê hineka de bê. Gerek bixwî, îcar tê tê gotina xwe da bixwî. Gerek di nav destê dayik û bavê xwe de bê, gerek malbatek te hebe. Gerek dêrek te hebe. Di wê dêrê de tu ji gotina Xwedê dixwê û vedixwê. Tu bi xwişk û birayên xwe re perestina perestinê ji Xweda re dikî. Tu îbadetê ji Xweda re dikî. Gereka tu di van tişta de tu geş bibî. Tu roj bi roj tu berdewam bikî, testemir, tu berdewam bikî tê de. Ji ber vê yekê hanê dema em tên civînê, Em ne tên civînê tenê ji bo ku em bêjin em hatin. Na, em tên ji ber ku em bi hewce ne em tên. Pir cara ji zarokê xwe re ez bêjim, ez naçim dêrê ji ber ku ez şivanê dêrê me. Ez diçim dêrê ji ber ku ez bi hewceyî dêrê me. Ez bi hewce me ku di nav xwişk û birayan de bim. Malbatek min hebe. Di nav wa de ez perestinê ji Xweda re bikim. Di nav wa de ez fêr bibim, gotina Xweda ez fêr bibim. Ber vê yeka hanê gerek ev di fikrê me de bê. Em ne tên dêrê tenê ji bo ku em herin dêrê. Roja ku tu neyê, tu nehatî dêrê, gerek tu zanîbî ku tiştek ji te kêm e. Gerek tu zanîbî ku îro te ji xwe tiştek kêm kiriye. Tiştek heye gerek çê û bana û te nekiribe. Kêmaniyek te heye. Wexta ku ev hest, ev hestê hanê li ba te tune bin, ev îhsasê hanê li ba te tune bê, dema ku tu neyê dêrê, dema tu gotina Xwedê nexwînî, dema ku tu dua nekî, ev wexta ev tiştê hanê di jiyana te roj bi roj ku tune bin û tu pê nehesê ku kêmanîk heye, li xwe vegere. Muşkilak heye. Tiştek şaş e. Gerek tu li xwe vegerî. Xweda dixwaze tu bi wî re tu geş bibî. Di wê jiyanê de ew jiyana ku da te, dixwaze tu tê de geş bibî, tu mezin bibî. Tu mezin bibî û Xweda dixwaze te bi kar bîne. Bi navgîniya te mirovên din wî bêne. Mirovên din wî nas bikin. Bi navgîniya te mirov dengê Xweda bibîsin. Bi navgîniya te Xweda dixwaze tu wêneya wî bî, tu sûretê wî bî. Xweda dixwaze tu bêhna wî bî. Kitêba Pîroz dibêje dibê hûn sefîrê Mesîh in. Xweda dixwaze bi rastî tu sefîrê wî bî. Xweda bi rastî dixwaze tu sûretê wî bî. Xweda dixwaze tu bi rastî perestigeha Ruhê Pîroz bî. Te heykel, heykela Ruhê Pîroz bî. Xweda bi rastî dixwaze. Dema em Kitêba Pîroz dixwînin, em ne çîrokekê dixwînin. Em gotina Xwedê zindî dixwînin. Kelimet Allah el Heyye. Em wê dixwînin. Û dema ku em gotinê dixwînin Xweda bi me re diaxife. Xweda ji me re dibêjî, Xweda daxwaziya xwe ji me re dibêjî. Gerek ev tiştê hanê di fikrê me de bimînin, di dilê me de bimînin û em pê kar bikin. Kitêba Pîroz dibêje dibê em ne tenê ew mirovê ê ku gotinê dibîsin û pê kar nakin. Na, em ew mirovê gotinê dibîsin û pê kar dikin. Dema tu gotina Xwedê tu bibîsî û tu pê kar bikî. Gotina Xwedê bingeha jiyanê bê ji bo te. Gotina Xwedê ew bingeh ew esasa ye ku tu jiyana xwe li ser ava dikî. Jiyana te roj bi roj li ser wê gotinê ava dibe. Dema ku tu bi vî rengî jiyana xwe derbas bikî îcar tu di nimeta Xweda de tu geş dibî. Tu ro bi ro mezin dibî. Dema te baweriya xwe bi Îsa Mesîh anî emrê te saetek bû, emrê te deqayek bû, bû saetek, bû rojek, bû heftî, bû mehek, bû salek, roj bi roj. Lê emrê te çawa dikarî qiyas bikî? Emrê te bi Xwedan Îsa Mesîh re dikarî qiyas bikî bi çi qasî tu li ser gotina wî disebitî? Çi qasî te gotina wî di jiyana xwe de bi cî anî? Te çi qasî hişt gotina wî bingeh bê ji bo jiyana te, esas bê ji bo jiyana te? Bi vî rengî dikarî zanîbî ev mirovê hanê emrê wî çi qas e di baweriyê de. Ne ku mirovek bêje ev deh salê min bi baweriya xwe bi Îsa Mesîh anî. Çi qasî tu bi gotina Xwedê ve girêdayî yî? Çi qasî tu dihêlî gotina Xwedê ew emir bike di jiyana te de? Ne fikrê te emir bike. Gotina Xwedê çiqasî di jiyana te de bi kar hatiye? Çiqasî gotina te li ser gotin, jiyana te çiqasî li ser gotina Xwedê hatiye avakirin? Bi wî rengî emrê te bi Xwedan re tê qiyaskirin. Ne ji kengî te te bawerî aniye. Mirovên hene bûye salek wa di baweriyê de. Lê dema ku tu pê re didê û distînê, tu pê dihesê ku ev mirov mirovê hanê ev 17 sala bawerî bi Îsa Mesîh aniye. Û hinek hene ev deh sala bawerî bi Îsa Mesîh anîne. Tu bi wan re didê û distînê tu dibê ev meheke baweriya xwe bi Îsa Mesîh aniye. Di saya Xwedê de geş bibe. Ev daxwaziya Xwedê ye ji bo me. Bala xwe bidin Bûlus çi dibêje. Bûlus dibêje dibê ez pişt xwe nanarim. Tiştê ku di pişt min de çêdibe ez ji bîr re dikim. Ensa ma wera. Tiştê ku li pişt min çêdibe, tiştê ku li pişt min çêbûye, paşeroj, madî, madiyê min, ez lê nanarim. Tiştê ku di pişt min re tê gotin, çêdibe, ez lê nanarim. Li ser terkîz nakim. Lê tu çi dikê Bûlus? Dibê ez li pêş dinerim. Min çavê xwe, min nerîna xwe li li pêşiya xwe, li ser armanca xwe tesbît kiriye. Dibê em û em te li qudam. Ez xwe bi pêş de didim. Bala xwe bidin wexta ku li ser her her we berê dîtibê dema ku hinek tên bi sîbaqê dilîzin. Bi revê, bi bazdanê. Dema ku wê sîbaq dema ku digihên xeta dawî çi dikin? Dema digihên xeta dawî xwe bi pêş de dibin. An serê xwe bi pêş de dibin. Çima? Bûlis dibê ez wilo dikim. Bûlis dibêje dibê ji me re didê xuyakirin geşbûna di saya Xwedê de weke sîbaqekê ye. Kî berî êdî bikî. Bûlis dibêje dibê gerek e tu bi vî rengî, gerek tu bi vî fikrî jiyan bikî. Tu bi vî fikrê hanî jiyan. Ji te pişta çi çê dibê ji te dê berde. Ji te dê berde. Çi tê gotin, çi çêdibe, çi bûye ji devê ber de. Ser terkîz tiştê çû, çû, ne de dûv. Bavê min pir cara ev gotin digot, Dibê tiştê ku ji dest te ket, tiştê ku te ji dest xwe berda, ji devê ber de. Lê venegere. Lê venegere. Û bi rastî jî lê venegere. Tiştê çû, çû, ji devê ber de. Terkîz bike ser gava ku an hate tê deyî. Terkîz bike ser armanc. Îcar çi armanc te daniye pêşiya xwe? Te çi daniye pêşiya xwe da ku tu xwe ber bi pêş ve bibî û tu dixwazî berî yên bi te re tu bigihî? Çi armanc li pêş, çi hedef li pêşiya te ye? Te çi daniye pêşiya xwe? Tu bi çi fikrî baz didê? Tu bi çi fikrî sîbaqê dikî? Bi kîja fikr? Te, te, te çi daniye pêşiya xwe û ji bo wê tu sîbaqê dikî? Vê bêne pêşiya xwe. Xudan dibêje, Di baweriyê di, di saya Xwedê de geş bibe. Di nimeta Xwedê de geş bibe. Gotinê bixwîne. Gotina Xwedê tu wek wê nabî. Çiqas tu her meselek me kurdî heye dibê bê kal û pîr neçe dîwana mîr. Bê kal û pîr neçe dîwana mîr. An jî dibê bê şîret û pîr neçe dîwana mîr. Çima? Dibê tê bimînê tiştî û feqîr, tiştî wilo dibêje. Yanî wexta ku ji te re dibêje dibê bê şîret û pîr neçe dîwana mîr. Yanî gereka tu şîreta bikî, gereka tu bi hineke zana re bê. Kitêba pîroz ji her kesekî bêtir feydê karê li te bike. Dema tu kitêba pîroz bixwînî, kitêba pîroz dibêje dibê piştî ku gotina Xwedê xwend û gotina Xwedê fêm dike û her tim dixwîne dibê ji hemû mamosteyên xwe ez zanetir bûme. Teaqeltu ekser min cemî muellimîye. Ji hemû mamosteyên xwe ez zanetir bûme. Dema tu gotina Xwedê bixwînî, roj bi roj bixwîne. Bedena te çawa bi hewceyî xwarina xwarinê roj bi roj, canê te, rihê te. Ew jî bi hewceya piştî ku mirî bû û fitilî heyatê. Bi hewceyê ku tu nan bidiyê te. Gotina Xwedê. Têwa pîroz dibêje dibê tê. Bi Xwedayê xwe re biaxive. Dilê xwe jê re veke. Û dema tu têkevî wê oda xwe de, dema tu bi tenê bê, bi Xweda re tu bidî û bistînî, tiştekî jî bike. Ne tenê tu biaxivî. Ne tenê tu şorê bike. Te her tiştê xwe xilas kir. Dilê xwe jî bigire û guh. Guhdariya Xwedan bike. Rê bide Xwedan ew jî ji te re bêje. Rê bidiyê de ew jî dilê xwe ji te re veke. Rê bidiyê de ew jî daxwaziya xwe ji te re bidê xuya kirin. Bere dêrek te hebe. Bere xwişk û malbatek te bere hebe. Malbatek te dêr malbata te ye. Di nav we de dê perestina Xweda bike wek ku gavka din me bi hev re perestina Xweda dikir bi çek û bi lîlî me perestina Xweda bi hev re dikir. Di nav wan xwişk û birayan de dê geş bibe bi tecrûbeyê wan bi Xweda re, Xweda çi kiriye di jiyana we de, çi muşkile hebû, çi nexweşî hebû, Xweda çawa ew muşkile çareseriya wê muşkilê kir, Xweda ça bi çi rengî ew ew nexweşiya hanê rakir. Di van tiştê hanê ê geş dibe. Xwedayê te di nav we de bi kar bînê. Xwedan wê wa ji bo wê wan ji bo te bi kar bînê, ji bo jiyana te bi kar bînê. Bi vî rengê hanê ê di nav we de geş dibe. Bera malbatek te hebe. Bera kitêbek te hebe. Kitêbek kitêbek te yê taybet hebe. A te ye, navê xwe li ser dîna. Tê de bixwîne. Roj bi roj tê de bixwîne. Tê bi vî rengê û bera armancek te hebe, hedefa te hebe. Hedefa te di di nimeta Xwedê de geş bibe. Ji xwe re ji di destpêka salê de tiştek heye pir cara em dibêjin. Di destpêka salê de em dibêjin bera armanca te îro di destpêka vê salê de tu kitêba pîroz bi kêmanî carekê tu bixwînê di vê salê. Di 365 roa de tu vê kitabê carekê tenê carekê bixwînî. Ber ev hedefa te. Di vê salê de ber hedefa te gotin ji van adetê ê ku dijî daxwaziya Xwedê dên pêşiya xwe û bêya Xwedan ez dixwazim û ji wan xelas bibim. Gerek e tu biryarê bidê. Tu nikarî di saya Xwedê de wilo ji nîşka ve tu mezin bibê. Bi biryarê tê mezin bibê. Bi israrê tê mezin bibê. Bi septandinê ku tu tê de bisepitê tê mezin bibê. Ku tu roj bi roj bixwînî, tu dua bikî, tu têkî fikira xwe de hatina min ê dêrê gerek ez qut nekim, gerek ez dêra xwe qut nebim. Gerek e tu bi xwe bigerê çawa di kitêba pîroz de çawa tê karînê geş bibê, fikrê xwe tê çawa geş bikê, tê mezin bikê di kitêba pîroz de. Bixwîne, pirs ke, bibîne, bibîse. Bi vî rengê hanê roj bi roj tê bêtir mezin bibe. Bûlis dema ku tu li jiyana wî binerê, Bûlis mirovekî dijminatiya Mesîhiya dikir. Lê dema ku Bûlis Îsa Mesîh nas kir, Bûlis bawerî pê anî û ew biryar da pêşiya xwe. Ez ê ji bo Xudan Îsa Mesîh, ji bo wê saya ku Xudan daye min, Ez ê ji bo wêna gelek tiştan bikim. Bûlis bêje dibê hemû tiştê ê li pişt. Ew tiştê ê ku hûn dibînin ji min re qezenc e, ribh e. Ez wê qezencî yê dibînim xesar e. Ji ber çi? Ji ber wê şanaziya naskirina Îsa Mesîh. Min ecl fedl marîfet Rabbena Yesû Mesîh. Dibê ez her tiştî dibînim xesar e. Hember şanaziya naskirina Îsa Mesîh. Ev armanca Bûlis bû. Bira ev armanca te bî jî. Xudan ji te re dibêje, Di saya min de mezin bibe. Di saya Xudan de mezin bibe. Ji bo çi? Da ku her kesekî te bibîne, her kesekî ku karê te bibîne, her kesekî ku Îsa Mesîh diriya te re nas bike, rûmetê bide Bavê erd û ezman. Û bi rastî em sefîrê wî bin, em wêneya wî bin, em bêhna wî bin li ser rûyê erdê. Xudan dixwaze ku bi navgîniya te karekî gelekî mezin bike. Xuda dixwaze bi navgîniya te bikî cîne pir dûr, lê gereke tu destpêkê nemînî ew bêbêk. Tu geş bibî, tu mezin bibî. Mezin bibe û Xwedayê te bi kar bîne. Xweda bi navgîniya te bi navgîniya te yê pir mirovan xelas bike û bi navgîniya te yê bikî pir derên dûr. Amîn. Bila rûmet ji Xwedan Îsa Mesîh re bê. Em bisekinin xwişk û birayê min bi hev re. Em şipiya bisekinin û dua bikin. Destpêkê em ji bo hev hev û din, em ji bo hevdû spasiya Xweda bikin. Ji ber ku bi rastî gelek mirov di nav me de hene di Di baweriyê de mezin dibin û di hezkirina ji hev û din re jî mezin dibin. Em spasiya Xwedan bikin ji bo wan mirovan jî. Ew mirovê ê ku bûn sedema ku me me Îsa Mesîh nas kir. Ew mirovê ê ku bi navgîniya ji ber ku. Ew di saya Xwedê de geş bûbûn û geş dibûn. Bi sedema ku wan wan ew geş dibûn di saya Xwedê de, me bi navgîniya Xudan Îsa Mesîh nas kir. Em spasiya Xudan bikin ji bo wan, ji ber ku em deyndarê wan in. Em deyndarên wan mirovan in. Ew ê ku biryar birin di jiyana xwe de. Biryara wan jî ku di xêra Xwedê de, di nimeta Xwedê de mezin bibin. Em jî wê biryarê bistînin. Îro me re duayê te bi vî rengî be ya Xudan bi navgîniya hêza Ruhê xwe pîroz. Bêhne ku ya Xudan ew biryar li ba min hebe. Ez di saya te de, di nimeta te de geş bibim, mezin bibim. Gotina te bingeha jiyana min bê. Ez jiyana xwe Xudan li ser gotina te ava bikim. Ez bihêlim jiyana min bi navgîniya Ruhê te pîroz derbas bibe. Ez vê biryarê di jiyana xwe de distînim ey Ruhê Xudan. Ku ez bi rastî bibim wêneya te. Bi rastî ez bibim sefîrê te. Bi rastiya Xudan ez bibim lawê te. Bibim qîza te. Da ku ya Xudan tu min bi kar bînî. Ez nemînim ew wêneyê lê belê ez mezin bibim roj bi roj da ku tu min bi kar bînê bînê ya Xudan. Şanaziyeke pir mezin e ji bo min dema ku tu me bi kar tînê ya Xudan. Gotina xwe digihînê mirovan. Bi navgîniya me mirov te nas bikin. Bi navgîniya me mirov dengê te bibîsin. Şanaziyeke gelekî mezin e ji bo me hey Xudan. Ji ber vê yekê em spasiya te dikin. Û em spasiya wan mirovan dikin û em ji bo wan jî dua dikin ew ê ku biryar standin di jiyana xwe de ku geş bibin di saya te de ya Xudan û em jî bi navgîniya wan baweriyê bi te bînin û em te nas bikin. Gelek spas hey Xwedayê me. Te îro bi navgîniya nameya xwe te em pîroz kirin. Û her tim daxwaziya te te zarokên xwe pîroz bikê. Bavê me hêja, duaya me dawî ev e. Em gotina te bibîsin û em pê kar bikin. Da ku em pê mezin bibin. Gotiya Xwedan bi navgîniya me. Gelek mirovan xwe bidê naskirin û tu bi navgîniya me herê cîne pir dûr. Cîne ya Xwedan ku nediket xeyala me de ku em karîbin bigihînin. Lê belê ya Xudan bi navgîniya me tu dikarî herê cîne pir dûr. Bila rûmet û hurmet ji te re be ey Xudan. Tu zarokên me jî pîroz dikî. Tu zarokên me jî diparêzî ya Xudan. Bera di nav destê te de mezin bibin. Bera ya Xudan di saya te de mezin bibin, geş bibin. Bi navê Îsa Mesîh ya Xudan. Gelek spas. Tu her tim dengê zarokên xwe dibîsî û tu pêk tînî. Bila rûmet û hurmet ji te re be. Ji aniha heya dawiya dinyayê. Nehmeta Xudan Îsa Mesîh. Hezkirina Bavê me ezman û beşdariya Rihê Pîroz bi me hemiya re bê û di jiyana me de bidomînî. Gelê Xudan tev dibêjê Amîn.